Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain emma ba'du. El-mes'eletu rabi'atu mes'ela çarê got es-salatu alel meyyiti nivêja li ser mirî ve hukmuha kanê hukmê wê çi ye ve delîlu zalike û delîlê hukmî. Yani de bizete hukmê wacib an sunet e şnî ku kake sunet bît an wacib bît delîlê wê çi ye. Es-salatu alel meyyiti fardu kifayetin. Hindike nivêja li ser miriye farza kifayetê ye. An ku wextê hindek pê rat bin guneh li ser yê dî rat bît. Heke kes pê nerabît hemî gunehkar in ew ê wê lê amade. Îza fealeha el-ba'du eger hindeka kir ev nivêja henê li ser wî mirî seqata el-ithmu anil baqîn guneh dê li ser yê mayî rabîtin. Ve delîluha delîlê hindê ku nivêja mirî farz kîfaye ev e. Qewluhu sallallahu aleyhi ve selleme fî men mate ve aleyhi deynun gotina Pêxemberî aleyhi salatu ve selam derbarê wî kesî de ew ê ku mirî û deynek li ser bû. Pêxemberî çi got? Got sallu ala sahîbîkum nivêj li ser hevalê xwe bikin. Eger nivêja mirî ferz eyn ba hemiya vê dikiriba Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nedigotê hîn nivêj li ser hevalê xwe bikin ew xwe jî dike çunkî tiştekî ferz ew nahêlîtin. Bes manayê eger hindek pê rabîn guneh ser yê dî radbîtin. Ve qewluhu sallallahu aleyhi ve selleme yewme mewtin Necaşî û gotina Pêxemberî aleyhi salatu ve selam Wextê ku Necaşî mirî ku navê wî Ashame bû. Ev kesê henê Necaşî bi xwe navek e, leqebek e. Bû melikê di Hebeşê dihate gotin. Wekî Fîrewn bû melikê di Misirê. Kîsra bû melikê di Fursê. Qeyser bû melikê di Romê dihate gotin. Ema kî biba da bêne eve Necaşî ye. Bes navê wê dirist Ashame bû. Vêca wextê mirî teban bisilman bû. Bes dewrûberê tu nedizaniyê bisilman bî, îsa ma xwe vedişart. Lewma jî kes nebîne vê jê ser biket. Pêxember aleyhî selatû weselam gote înne exen lekum qed mate. Birayekî hewayê mirî. Feqûmû rabin fesallû aleyhî nivêjê ser bikin. Nivêjê li ser bikin. Eve eve jî delîle ku farz kîfaye ye. Çunkî eger Pêxember aleyhî selatû weselam Yani farz û eyn ba da bi xwe jî pê rabîtin hema. Wekû dijî ev hedîse delîl e ku ew kesê li erdekê bimirîtin kes nebî nivêj li ser biketin salatil gayîb dê li serê te kirin ku dibêne vê salatil gayîb. Nivêja gayîb ye miriyê hazirî ne tu dê nivêjê ser kê. Wa ve jî ser û dê te kirinî ku nivêj ser hine hat bîte kirin ser re'ya durust. Heke xîlafet re be ser re'ya durust Ew ê ku nivêj li ser nehat bide kirin, ema serekî hate kirin, tu li vêrê şinî nivêja xwe bi ser nakî. El-mes'eletul xamîsetu, mes'ela pêncê. Ji me got salatul gayb bi ser nakê. Ema eger tu tu def bi, tu nîk bi nivêjê ser bike, çi îşkal nîne. Ke carekê jinkek mir, ew ê jinkê mizgefta Pêxember aleyhî salatu weselam paqij dikir. Wextê mire bi şevê veşart û xelas. Roja dîv de Pêxember aleyhî salatu weselam got ka ew jinik got ya mirî me neviya te mijîl bikeyn û bêjne te. Îna çû ew bi xwe nivêj li ser kir ser qebrê wê. Manaya eger êk bimrîtin pitir ji komekê nivêjê ser bikin durist e. Cemaetekê nivêj ser kir yê dî hatin nivêjê ra negeştin yê veşartin bi li ser qebrê wê nivêjê li ser kir. Caiz e. Piştî li ser qebrê dê qebir kevîte beramberî û dê nivêjê li ser ketin. Bes kîş nivêj ya mirî. Ema nivêjê dî nav mexberê nayêne kirin. El-meseletul xamîsetu mesela pêncê شروط شروط الصلاة على الميت وأركانها وسننها يعني وقت em nivêjê ser mirî bikeyn çi merc hene û çi rukun hene û sunnetê wê çi ne ya êkê şurutuha و şurutuha kel atî mercê te jî aha ev ne en niyetu pêdivê te niyetê bînî dilê xwe da ku ev e nivêja mirî ye و teklîfu pêdiviyê ew ê diketin jî yê mukellef bîtin yanî bi aqil û balix bîtin و istiqbalul qibletî aha rasa berê xwe bidete qîblê ne ku pişta û qîblê bît و sitrul ewretî û ewretê xwe jî mestûr bîtin yanî keşif nebîtin. و اجتناب النجاستî rasta tiştê pîs jî bi cilkê ve û bi leşê ve û li cihê nivêjê dilêket nebîtin. لأنها من الصلوات çünkü ev nivêje jî hema her ji nivêja hesab e. و حضور الميت بين يدي المصلي إن كان بالبلد. Gotî her wesa ev jî şertê nivêja mirî ye. Pêdivî ye mirî li ber singê nivêjkeriyê hazir bît. Ne ku rexekê ew bît an li pişt mirî bît. Me mirov bît ne. Got eger hat û li bajêrê te bît. Ve îslamul musallî wel musalla aleyhî. Musallî ism fail e. Yanî ew ê nivêjê li ser diket vêt bisilman bît. Musalla aleyhî ism mef'ûl e. Yanî ew ê nivêj li ser tête kirin ku miriye, vêt ew jî bisilman bît. Ema xeyrî bisilman mulhedek mir, nivêj li ser nakey. Gotî ew nivêjê jî li ser kesê naket. Çunkî nivêja ya betal e. Wa taharatuhuma welew bi turabin li uzrin. Got pêdiviyê her du jî paqij bin. Heta eger xwe axê paqij kiriye, dê xwe paqij kin. Heke uzr hebî. Ser muxberê di nivêjê ketin. Dê dest nivêj bit. Eger af nebî dirust e teyemmumê bikirîtin. Miriye dê şûn, vê tê paqij bît mirî bi xwe jî ew ê nivêj ser tê kirin. Eger af nebî bi şûn dê teyemmumê bikirin. Ya duê yan jî ji bilî avê mesela me cara dî behs kir keseke yê sotê parçe parçe bî nayê te şuştin. Dê ema bes teyemmumê bikin. Gotiya duê erkanuha ruknê nivêja li ser mirî û erkanuha kel atî. Çi ferqî navbeyna şert û rukna de heye? Me gelek cara behs kire. Şert ew e tiştekî xaricî wî tiştî ye, nivêjê ye bo nimûne. Dike dest nivêje, eniyet te, berê xwe bide qîblê, ewretê te yê mestûr bît, xir ev e hêjta te nivêj dest pê nekiriye. Berî nivêj dest pê ket hinde merc in. Ema rukun yê te nav nivêjê bi xwe de. Û şert û rukun jî her du wesa ne. Eger êkî ji wan neyê hazir bît an nebît, nivêj neya dirust e. Îden vêrê rukun sehkê nav de. Temam e? Ruknê nav de daxilî ye wextê te dest pê kir. El qiyamu min qadirin fî ferdiha. Yanî ew ê ku bişêt ew ê bişêt vêtin yê ji pêr ve bîtin. Naçê bîtin rêniştî biketin. Fî ferdiha çi mana ye? Yanî nivêja ferz ya cenazeyê. Baş e ma heye ne ferz bît belê hey. Meselen Te nivêj li ser mirî kir ya cenazeyê. û pişîngî meselen careka dî jî te ser kir. Komeka dî hatin te digel wan jî kir. Ya duê bû te çawa ye? Sunet e. Ya duê bû te sunet e. Îzen eger ya duê de bi rînî te xarê, nivêja ewlê ya kir ji pêr be bes ya duê bi rînî te xarê durist e bes dê bi xêr nîvî bît wekî hemû sunetê dî. Îzen eger ji pêr ve bişêt vêt ji pêr ve biketin. Lienha salatun wecebel qiyamu fîha kel mefrûdetî. Çunkî ew jî nivêj e. Wacib e însan tê de ji pêr ve bît wekî nivêjê dêt ferz. Yekî ji wan xeletiya ne bes nivêja cenazeyê xeyrî nivêjê jî tê de kirin mana ji pêr ve sistî tê de tê de kirin. Bo nimûne kesê dê ser kursîkê ket yan jî dê ser rûniştî ketin. Bo tu bo çi we dikeyî bi Xwedê heku ez çime rikûê pişta min tişt yan jî heku ez çime sicdê pişta min tiştin. Ê kê gote te her rikûê neşe. Bes tu bo çi ji pê ve namîne. Çi helaqet pê ve ye. Tu dê ji pêr ve bi heta wextê rikûê hat. Heku bî wextê rikûê pîçekê pişta xwe xwar kir ku tu çend şî hind û here sicdê xwe. Yan heta bîte wextê sicdê tu çûye sicdê neşê biçe sicdê rîne xwar bû tehiyatê wekî tehiyatê pîçekê xwe cemî ke û rabe ve. Tu sicdê neşê ne ku ji pêr ve manê. Wextê tu ji pêr ve nemîne ev e te ruknekê nivêjê jê tê bir. Nivêja te ne dirust e. Lewma jî ev sistiye tê te kirin ji rexê gelek ew dibe. Gotê we tekbîratul erbe her ji rukna ye çar tekbîr bêne lêdan. Allahu Ekber. لأن النبي صلى الله عليه وسلم كبر على النجاشي أربعا. Peygamber aleyhissalatu vesselam çar tekbîr ser Necaşî lêdan. وقراءة الفاتحة لعموم حديث لا صلاة لمن لم يقرأ بأم القرآن. هر وصف فاتحة جي ركنك اش ركن نویجا مری وێت تێدا بێتە خواندن چونکی پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وسەلام حەدیثێکی دایە گوتی نوێژا وی نەیا درستە ئەوێ کو فاتحێ تێدا نەخوینتن و ئەف حەدیثە ژیا گشتیە نوێژە سونەت بخوا بەدگیریت یا فەرز بخوا بەدگیریتن یا جەنازەی بخوا بەدگیریتن و هەمی نوێژێ تشی وتی والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم و هەروەسا شوان ڕکن و ئەڤە ڤێتن نوێژە مریدەت و صلوات بدا سەر پێغەمبەری عليه الصلاة والسلام والدعاء للميت دعا بۆ مری بکەی لە لقوله صلى الله عليه وسلم إذا صليتم على الميت فأخلصوا له الدعاء. کەوە نوێژ سەر مری کرد دعاش دل بۆ بکەن. والسلام ورصا شركن نوێژ مری صلاة ملایە. لعموم حديث وتحليلها التسليم. چونکی پێغەمبەر یا گوتی عليه الصلاة والسلام. وتحليلها. Yanî tiştê ku ji wê wê ve welê diketin axiftin bo te helal bîtin ew tiştê nivêj de heram bo te helal lê bên çi ye? Silava mila ye. Û ev hedîse jî ya giştî ye. Hemî nivêje bi xwe ve digirîtin. Û tu tertîbû beyne el erkanî Herwesa ji rukna eve ye tertîb e. Vêtin tu ruknêt nivêja mirî bi tertîb bikey. Fela yuqeddimu ruknen alel axer. Çênabî tu ruknekî bîniye berayê dî. Bo nimûne tu rabî ewilê silava mila vedey an jî meselen tu ewilê dua bo mirî bikey paş biçiye elhemdê ne. Yanî di tertîb kê. Ya sê sunenuha we min suneniha sunetê nivêja mirî. Ji sunetê nivêja mirî ev e, Ref'ul yedeyni me'a kulli tekbîratin bilindkirina desta ye digel her tekbîrekê. Ev e jî cihê xîlafê ye navbera ulema ka destê xwe bilind key an bilind nekey. Wel îstîazetu qeblel qiraetî her wesa Berî tu Quranê bixwîne sunnet e tu bêje Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Ve en yed'uwe li nefsîhî ve lîlmuslîmîne. Herwesa sunnet e tu tekbîra exîrê de tu dua bo xwe û bo bisilmana jî bikey. Dua bo xwe û bo bisilmana jî bikey. Wekî tu bêje Allahümme la tehrîmna ecrehu ve la teftînna ba'dehu wexfir lena ve lehu an jî xeyrî ji vê duaya. Bo xwe û wî hem bisilmana bikey. Vel îsraru bil qiraetî. Suneta jî ev e, wextê tu xwendinê dixwîne Quranê suretekê dengê xwe nizm bikî. Elmeseletu sadisetu weqtu salati alel meyyiti ve fadluha ve keyfiyetuha ev e dê bo cara bê bît biiznillah welhamdulillahi rabbil alemin.